Belê cotyar li Rojavayê Kurdistanê gazinan ji rewşa çandiniyê dikin. Dibêjin ku rewşa çandiniyê gihiştiye astekê wisa ku dahatê wan kêm e, tişt biha bûne û ev yek jî kargeriyekê li rewşa wan her wiha li bazarê dike. Endezyarê çandiniyê Ebdulqadir Tişê ji Qamişlo mêvanê min e. Kekê Ebdulqadir silav bo te. Em niha behsa îsal dikin. Niha 2024 an li Rojavayê Kurdistanê rewşa cotyaran çawa ye Kekê Ebdulqadir bo ku diyar e ku gelek gazind li ser hene. Kerem ke Kekê Ebdulqadir. Rewşa cotkara ve her du salê dawî bi rastî gelekî jî ne baş e. Ke ser cotkara. Bi rastî baran kêm tên. Va çend salê dawî baran kêm tên û heraret zêde ye û bi rastî mazot tune ye. Ev avdan ji yer divê. Ev tiştê hal û avdan ji ware divê. Avdan mazot lazim e, mazot tune ye. Kehrebe tune ye. Semad biha ye, tov biha ye û ne baş e. Tê ê çuwala çuwal sê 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 cara sê qetin çar qet pera dixwazin. Yanî hemû tişt li ê cotkar biha bûye. Tê çê çê terektora û ajotê tinê gelekî biha ye. Ve ev rebeniya perîşan bûye yanî wê çi bike? Çi bike yanî? Nerxên gena xibrayê wana tiştekî nayênê. Tiştî nayênê salê çûnî bi 31 sentî bû. Ê beriya wê na bi 34 senta bû. Beriya wê na ev ev mewadê hana binêdî bûn. Niha bûna sê car, çar car sê qetlê çêbûna. Emal bihana, ajotin bihaya, semad bihaya, bizir bihaya, derman bihaya. Yani bi rastî halî perîşan e. Halê cotkariye. Baş e Kekê Ebdulqadir, Kekê Ebdulqadir ev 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 rewşa ku tu dibêjê Kekê Ebdulqadir, ev rewşa ku tu dibêjê gelek cotyar jî gazinda jê dikin, xelk bi xwe jî gazinda jê dikin, li bazarê gazin dibin. Gelo rêvebiriya li Rojavayê Kurdistanê vê rastiyê nizane ku rewşa cotyaran xerab e û ev yek tesîra wê li ser bazarê heye, tesîra wê li ser welatiyan heye. Yanî tu weke endezyarê çandiniyê jî gelo çi planên wan hene ku ev ev rewş cotyaran re baştir bibe? Yanî çi pêngavan tavêjê ber rêvebiriya xwe ser? Gereka berpirsyarê vê herêmê ji xwe re zanibin ino cotkarî em in xîzayî çêdikê. Genim tênê, nan tênê, xwarinê tênê, hemû tiştî pê ve girêdayî ye. Wê zarokê xwe zewicêne ser zîraetê, wê tirbêlkê xwe kirê ser zîraetê, wê xanîkê xwe ava kê ser zîraetê. Jiyana wî hemû nabê bê zîraet. Gereka zanibin ino ev halo nabe yanî divê hamiş ribh weke bi erebî dibêjin divê ji ê cotkarî re bimêne karibê jiyana xwe berdewam kê zarokê xwe xwedî kê. Ê halo halo nabe wala par du car sê cara baran ne zêde hatin perê cotkariya kêm kirin me xêra ku Rebbil Alemîn didê çima ew hûnê ser me hesêb bikin. Çê nabe. Ev divê jiyana fela cotkara xweş bibe, baş bibe da welat pêş keve da ev ev cotkarî pêş keve û karibê bêhtir jiyana xwe berdewam bike û xizmetê bike. Gotinekê nake. Va mirî ne niha ê cotkarî miriya. Xidra çênê fêde nake, genim çênê fêde nake, pembû çênê fêde nake. Wê çi bike? Ev perîşan e wet'îne wê çi bike? Kek baş e kekê Ebdulqadir. Kekê Ebdulqadir niha bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriye ev yek tê zanîn ku navenda çandiniyê li tevayiya Sûriyeyê herî zêde li Rojavayê Kurdistanê bû. Yanî rewş wisa dewam bike cotyar, ziraet li Rojavayê Kurdistanê gelo paş nakeve, tesîrê li bazarê, li welatiyan nake. Li wê derbarê de ger dîtina te bigirim. Mamosta gava di vî welatî de. Pêş nexin zîraetê û rewşa cotkara em ê bê nan mênin, em ê bê xwarin mênin. Erd namênê. Gelek sala sala bi serê me hatiye, mûsim nehatiye di vê herêmê de erd kirîne. Munezematê alemî dema me kirin bi erd û pir divê de heta me xwe gihande dawiya mûsim. Yanî bi rastî wez'ê me perîşan e ku de'm nebê. Ez ziraet, zîraet esasê welata ye. Tu çi her kîja welatê alemê zîraetê pêş dixin û mukafeata didin û semadê ji wa re tênin û top ji wa re tênin wa de'm dikin wa û rewşa wa û mala wa û gund ehlê wa hemûkî wa pêş dixin ê me ne paş dikevê. Divê ê cotkarî paş kevê. Ev siyaset ev çi ye me fêhm nekir. Em nizanin çima ev xidmeta kesî nake. Ne ne xidmeta herêmê dike û ne xidmeta va mesûlîna dike. Gereka herekî destê xwe didêne ser dilê xwe, wijdanê xwe bêjin bê zîraet nabe. Îzan divê em vêna pêş xin. Ku pêş nekeve çênabe, jiyan berdewam nabe. Belê spasiya te dikim Kekê Ebdulqadir. Hêvîdar im dengê te, dengê me bigihê berpirsyarên li navçeyê wekî te gotî û rewşa cotyaran baş bibe. Spas ji bo te.